Silav û rêz Kurdistaniyên hêja, ez heyrane çavê we, hûn xêr û xweşî hatin ser kanalê xwe YouTubeê. Em berî dest bi vîdeoyê xwe bikin, bîr nekin hûn karê xwe bikin, ez karê xwe bikim. Heyrane çavê we. Bîr nekin şîroveyekî gor dilê xwe binivîsînin û vîdeoyê min li gel 5 hevalê xwe yî hanî hûn ji wana rih û can hez dikin parve bikin. Hûn xwe da darine? Til Erfan. Ev til çi? Til Erfan. Cîmalê Xeznewî. Til Erfan. Cîmalê Xeznewî. Ew ê çiye medresa Kolkêta. Osmanê Şêx Dewr ew bû. Ew jî li wê derê ew. Lê ew bin destê wan de xericî. Cîgerxwîn jî li wê derê. Heyên. Ew na li Til Marûf bûn. Derdî meşakê kete mabênê wan biran. Meqerê reîs wîne vê derê. Ê na ê Xeznewî me em dinasin ew bixwe li vê derê lê. Na Xeznewî em nasin ê Meşûq Xeznewî ja ferz bûn. Erê. Ê li hev nekirin. Erê. Qismek hate vê derê. Ê mota hatine vê derê. Ê Xeznewî jî ew derketin derve şama şam vê de deran. Ji hev dixwe dibûn. Ê na birayê ve em jê hez dikin ew bixwe. Ew li şamê Ew neyê vir îş xwe girtine. Demê ku em gihîştine Hisiçe hevalê me bi me re gotin were ez te bibim ciya Xiznewiya. Ez bi rastî ji we re bêjim qisetê Xiznewiya bi kûranî ez nizanim. Lê merî nizanbe ne eyb e bes merî xwe bike zane û nizanbe eyb e. Demê ku behsa Xiznewiya dibe ber min ez Şêx Murşid Xiznewî nas dikim. Doktor Şêx Murşid Xiznewî kesayetîkî Kurd e, Kurdistanî ye û bavê wî Şêx Mihemed li Xiznewî ez neşaşim navê wî Mihemed bû erê wî nas dikim. Em jê re dibêjin Şêxê Şehîdan. Ji bo Kurd û Kurdistanê heya dawiyê ber xwe dan û Şêx Mihemed Xiznewî zaten di vê rêya de jî canê xwe da. Em jê hez dikin ew bi xwe. Ew li şamê Ew neyê vir îş xwe girtine. Erê tê varana ji wan pirs dike. Bas varana ji wan pirs kiriye mesela çi bû? Çira vir çêkirin? Rewatê xwe ê bin destê wan xercî cîgerxwîn bû. Pir kes in şahsiyet pir ew bû. Şahsiyetê wê siyasî mezin bin destê wan xercî. Lê ew na ser Kurdbûnî jî zêde bi xwe disekin lê ew na ew duên em nes. Ew xwe dûrê siyaset. Dûrê siyaset. Bas şey teyarekî mu'tedil e ne ew e. Yani ne bên girêdayî xwe Muslîm belkî ku girêdayî bin jî em pê nizanin. Ê wan siriyat heye. Daîma ew ne tiştekî ewekî misal e min cihadekî misal e min. Yani ne bi DAIŞ da ne bi Xewan Muslîmîn da ne mesela Elmaniyê da ne bi ewê da bi nizam da. Li ser destên sîstema Sûrê hate qetilkirin. Di 2005 de şorekî xwe yî germ hebû kir. Ez neşaşim di wir jî za wir de zaten got. إن الحقوق أيها الإخوة لا يتصدق بها أحد إنما الحقوق تؤخذ بالقوة. Hiqûqê te yanî kes wek sedeqe nade te. Heq û hiqûq bi quwet tê standin. Zaten behdê vê şorê wê ez neşaşim dîsa 2005 de li Şam hate girtin ser destên nîzamê Sûrî û bin îşkenceyê de hate qetilkirin. Diranê wextê ku cinazî wî li Dêre Zorê hate dît hate dîtin diranê wî şikênandibû, riya wî hatibû kişandin, canê wî şewitandibûn. Yani bi şiklekî ne exlaqî hate qetilkirin. Em ji bo vî tiştî jê re dibêjin Şêxê Şehîdan. Şêxê Şehîdan, Şêxên Şehîdê Kurdistanê. Û kurê wî zaten hûn dinasin. Kurê wî Şêx Murşid, kurê wî Doktor Şêx Murşid el Xiznewî. Ew jî heta ana ji bo Kurd û Kurdistanê xizmet dike. Îslamê xwe ciyan dike, lê Îslamê xwe ser hesabê Kurdbûnî xwe ciyan nake. Him Kurdbûnî xwe diparêze û him Îslamê xwe bi awayekî xweş ciyan dike. Ji bo vê tiştî di temamî Kurdistanê tê hezkirin. Û ana cî em çunêkê sebî hûn zanibin eleqê xwe bi Şêx Murşid el Xiznewî û Şêx Şêxên Şehîdan tune ye. Ana bavê wanî mezin ez neşaşim navê xwe Şêx Îzzedîn el Xiznewî ye. Sê kurê xwe hene. Yek Şêx Mihemed el Xiznewî ew kesayetîkî Kurd e Kurdistanî ye heta dawiyê ji bo Kurdbûnî ket da xebat kir û canê xwe jî di vê rêyê de da. Kurê xwe yê din navê xwe Mihemed el Muta el Xiznewî ye. Ew kesa zaten li Til Marûf e ana. Ew kontrolê Til Marûf em dikarin bêjin bi destê wî de. Ew kesayetî giştû bû ji te re bêjim tenê Îslamê ciyan dike qale siyasetê nake. Kurdistan bişewite yan jî Kurdistanê çi biye li dünya dünya şewitiye dünya rabî rûniştî îşê xwe pê tune. Ew tenê gor gotinên wî ew tenê qale İslamê dike. Îslamê ho dike milet. Yanî siyasetê eleqedar nake. Nizam min behs kir ino qale birê xwe yî şehîd dike min bi tu awayî tu gotinê wî nedîtin. Nizam ku hebe jî ez nizanim lê min nedît. Ev jî camiyekî mezin e. Yê bi kevirê reş hatî çêkirin. Hmm. Ya Allah. Ya Ya أبو معلم مرحبا الشيخ مرشد أجري Hı? Hı. Em çin el wê derê bi rastî yanî rojekî normal ez çimê kê dîsa milet pir û pir bû. Yanî merî rastî biaxivê. Em ketine hundir zarok jî pir bûn. Zarokî wisa bi şerwel, kulehê îslamî û wê derê bûn. Ez neşaşim ew zarokan li wê derê ilim ho dibin. Em ketin hundir min xwest bi taybet roportajekî li gel wan çêkim. Min pirsî mezinê we kî ye? Gotin ev mirova ye. Min got ez dikarim ana teswîr bikim? Got na teswîr pêşî meke. Li gel me rûniştin merî heqîqetê biaxivê. Li gel me bi zimanekî xweş jî şor kirin. İşte me pirsî ser cîgerxwîn hûn çi difikirin? Bi rastî bêjim tiştê ser cîgerxwîn zanîbûn ji me bîtir zanîbûn. Ji ber ku hûn jî dizanin şêx cîgerxwîn di dibistanê wan de xwendiye. Lê dawiyê de fikrê xwe hatî guherandine. Behsa Kurdbûnî û Kurdistanê kirî. İşte gotin tu zanî navê navê cîgerxwînî rast çi ye? Min got bi Xwedê ez nizanim. Ez wek cîgerxwîn zanim. Got Şêx Mûs nizam navê wî heqîqî işte got la. Ji nêvê xwe Şêx Mûs û nizam çi ye? Wa ew bûm. Ê min got hûn ser çi difikirin? Got tu fikrê me ser tune ye. Ji cem me bû me tiştek wî ho kir. Pansû ku em kanin me da yekê û ji cem me çû. Şor şorê şor şorê ku tu zanî manê cîgerxwîn çi ye? Me got çi ye? Em dizan ta çi ye lê bes min wisa rê da yekê. Yanî got dilê xwe bixwîne. Wisa min fehm kir ji cîgerxwîn re pir ne kêfxweş in. Yanî kêfê wan cîgerxwîn re neyê. Dûra şor şorê şor şorê temam kûranî ez nizanim em tenê zanin em bên meşûq li Xiznewî em bên Xiznewî. Wextê ku em bên Xiznewî ev Mihemed Xiznewî tê bîrê me û Murşid Xiznewî tê bîrê me. Şêxê şehîdan û kurê wî. Got tu behsa kê dikiye? Tema Xiznewî navê ê din jî hene kurê xwe hene. İşte me got vay qale kurdbûnî dike û qale êşê me dike. Got meqsedê te Mihemed e û Murşid e? Min got erê. Got Murşid min got ser wan çi difikirî? Got tu fikirê min ser wan tune ye. Wextê kûçik bûn ji vir çûn. Eva ne Mihemed Muta El Xiznewî şorê dike na kesekî din bû li camî de rûniştî bû gotin va mezinê me me li gel wî axift. Min taybet navê wî jî nepirsî. İşte min got em kanin roportajekî roportajekî li gel we çêkin. Got na gerek e tu ji mezinê me bipirsî yanî ji wan mezintir heye. İşte dûra min tişkî li dor xwe nihêrî bi rastî ez jî ne amade bûm werme ciyekî wanî û bi kûranî ez qisetê wan jî nizanim. Yanî ez qisetê wan nizanim wisa derew jî nekim tiştekî ecayîb bû ji min re. Çunku tu darî wisa bin erdê erdê de camî bin erdê ye wisa bi şiklekî ne merî her derê dibînê çêdikin çêkirine. Balê min kişand kesên li wê derê bûn zêdeyê xwe ne kesên kurd bûn. Tê bike. Ez ê bikim. Yek, du, sê, çar. Hay meşke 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 hay meşke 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 Qence buya qardaşke qence buya qardaşke Hay meşke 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 hay meşke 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 Ce buya dare heşke ce buya dare heşke Je bo beben zozana çirken poste hayvana Ma se meşke de şırqa şırqa defte de Peyre evde beniviş Tavra bin emra uxuş. Hay meşke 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 hay meşke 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 Ce bu yazare eşke ce bu yazare eşke Hay meşke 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 hay meşke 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 Ce bu yazare eşke ce bu yazare eşke Yaş berdemine dava Vaxwa xoş berakebe Yaş berdemine dava Vaxwa xoş berakebe Dura avan dikline Şiriş keşkar deline Dura avan dikline Şiriş keşkar deline Hay meşke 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 Hay meşke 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 Tama deve me hoşke Tama deve me hoşke Hay meşke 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 Hay meşke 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 Tama deve me hoşke Tama deve me hoşke Hay meşke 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 Hay meşke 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 Tama deve me hoşke Tama deve me hoşke. الله شو حبيبي على الكلاكة منه هاي جيم يلا شباب. كيفروش كيفروش كان اساسي ده يلا شباب. یک دو سه چهار. Kıbrıs kamin çelenge, cenazı kukaşenge. Bravo, bravo, bravo. Her bijî, bravo. Ya Şerîfo. Şerifo güzel kere. Bak beri her şey. Nenge bana bu. Na yekî Şerifo. Yeko. Ay herema agir Sonra sonra. Tu li bajara min bû bê dest bê welatê Dêj kestî mayî bê te yera xwe axê Wek xom xoma bê hesretan dibarîne Ax ji derdê te ez dil perîşan im Tu li bajara min bû bê dest bê welatê Dêj kestî mayî bê te yera xwe axê Wek xom xoma bê hesretan dibarîne Ax ji derdê te ez dil perîşan im. Birin birin darım sibe naber çevreş Dilemin babu eş dibeje veki deng beş Kimin dibine dibeji tuyi devreş Ah şu derdi tezil perişanım Birin birin darım sibe naber çevreş Dilemin babu eş dibeje veki deng beş Kimin dibine dibeji tuyi devreş Ah şu derdi tez dil perişanım. Xwezî tu bihata bi min re bi dil şewat Serim ser çoka te potim pîkalik bama Tu bû ba axa min ez te re welat bama Ax ji derdê te ez dil perîşan im Xwezî tu bihata bi min re bi dil şewat Serim ser çoka te porsim pîkalik bama Tu bû ba axa min ez te re welat bama Ax ji derdê te ez dil perîşan im Tu li bajara min bû bê dest bê welatê Dêj kesî mayî bê te yera xwe axê Wek xom xoma bê hesretan dibarîne Ax ji derdê te ez dil perîşan im. Min ji zarokekî pir hez kir. Bi wisa zîrek bûye û qansê xwe bûn. Berê bavik saetê wî xweş, terbiyekî herî xweş daye qîzê xwe. İşte şor şorê em wisa ber wan rûnişt çikî şor kirin. Dawiyê min got were em gel te roportajekî çêkin. Got tamam. İşte qansê ku zîrek bû wisa wek mezina diaxivî. Çunka em pir demî roportaja li gel mezina çê dikin. Mezin nikan du kelima ser hev biaxivin. Ê hev zarokan min dî o çi xweş diaxivê. Min got ez were roportajekî li gel te çêkim. Zarok got tamam. Wisa me xwe hazir kir, min kursî hazir kir. Wisa mamosteyê xwe hat, jê re got çikî qale vî tiştî vî tiştî jî bike. Min dî ev zaroka wisa cemidî. Tema zarok dilpak in. Zarok ho bûne wisa tiştên dilê xwe bêjin. Nikanin şorê kesî bi zimanê xwe bêjin. Ho bûne azad biaxivin. Min dî ev zaroka wisa cemidî xwe dora min kir, got qusirê nenêre. Min got çi bû? Min got dibe em, min re got dibe em vê roportajê dûra çêkin. Nizam çendî mehê konsertekî mehê ew were wê derê em ê çêkin. Wisa min lê nêrî. Min got çima? Got ez naxwazim niha. Çunku çima ew kesa hat mamostê wî xwest sê şora ser zimanê wî şorê wî ser zimanê zaroka min re were gotin min dî got ez naxwazim. Ê wisa min jî nexwest zoranî lê bikim lê ew jî wisa tiştekî xweş bû ser min re derbas bû. Xwest rebana wekim û vî mesajî jî nîda biwegînim. Zarokên xwe bi xweşî mezin bikin. Zarokê me pêşerojê me ne. Pêşerojê hebûnê Kurdistanê ye. Zarokê xwe bi lêdanê terbiye nekin, zarokê xwe bişîne dibistanê xwandin bidin bi çi dibe bira bibe. Erê feqîrtî li Kurdistanê pir cî pir e lê dîsa zarokê xwe hewl bidin xwandin bidin. Bibînin xêrê de, bibînin xweşî de, bibînin Kurd û bibînin Kurdistanî. Bîr nekin karê xwe bikin, ez karê xwe bikim. Sebanî em kanibin berdewam bikin elbet piştgiriya we bi min lazim e. Em vîdeoyên wisa ken û men û nizam çi tenê çê nakin erê vîdeoyê me çikî gor dilê we teselê jî tê de heye lê mesajê me her tim Kurd û Kurdistan e.